Belê bîneran ku niha bêguman Iraq di çarçoveyê kempeyna bangêşa hilbijartinan birêve diçe, bangêşa tayê wê bilind bûye. Li hin deveran geşke astekê ku tevlî hevû û bêguman tîrorkirina kandîdan jî li pey be mîna Bexda, gefkirin li kandîdan li cêriya Iraqê. Lê li Herêma Kurdistanê her çend e bangêşe bêguman her aliyek behsê xwe dike, behsê kar û xizmetên xwe dike û xelk jî dizane gelo kê kiriye, kê nekiriye, kê dibêje ku rast e, kê dibêje ku we nîne, weke berê her dehola diqute. Lê her çawa be êdî xelkê Kurdistanê şahide ka rewş çawa ye. Lê li Kurdistanê bêguman propaganda bangêşa hilbijartinan di keş û hewayeke aram de birêve diçe. Heta niha hîç rageşiyek dirust nebûye, îstîfzazek dirust nebûye, bêguman hîç pirsgirêkek dirust nebûye. Mebesta min e li devereke giring û stratejîk a Kurdistanê ku her dem arîşe li ser in, kandîdê partî li wê deverê heye. Ez nîqaşa vê pirsê û çarçovê cografya wê deverê de wê digel bikim gelo eger serket çû Parlemanê Iraqê pêwîst e çi bi wê deverê bête kirin. Ew jî birêz Endazyar Ehmed Elî Xelef berbijerê partî li Sinûrê Parêzgeha Neynawa bi taybetî li Şingalê, ew bi xwe jî Şingalî ye û niha li bajarê Zaxo digel me daye. Belê Endazyar dema te baş be. Êdî di çarçovê bangêşên hilbijartinan de bêguman her aliyek behsê xwe dike. Tu li devereka gelekî giring hatiye berbijarkirin û di çarçovê vê deverê de bêguman rêkeftina Şingalê heye, gelek pirs û babet hene lê heta niha rewşa wê asayî nebûye. Ew tiştê gelekî giring e bi wê deverê di çankawe de çi ye gelo ku bikin? Dem baş birayê ezîz. Ez yê devera zimar im bes devera zimar û devera Şingalê pêk ve girêdayî ye. Ew îtîfaqiya navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta Bexdade heker bête dirustkirin gelek muhim e bo me. Xelkê te me yê aware rast e li vêrê li Kurdistanê guhdaneke baş a bawa heye. Bes pa me divêt ev xelke bête tewizkirin da bizivirine wekî gotî deverê xwe devera me devereke yanî ne aram e noka ne Zumar jî û ne Şingalê jî ew hindek wekî hindek qewetê li wêrê ne ne yasayî ne. Me divêt bîne û ew îtîfaqiya navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta Bexda de bête tetbîqkirin da xelkê me bişêt bi zivirê te wêrê. Ew xelkê bi zivirê jî divêt em wa na tewîz bikin, tewîzatekî tiştekî bidine wa da bi zivirine deverê xwe û deverê dîsa deverê di Kurdistanî bêne avakirin. Helbete ew pirsa da gotî zêdetir rehendekê çend siyasî heye, îdarî jî heye, rehendekê yasayî jî heye. Temaşe bike çawa kesûkarên DAIŞ'ê li Kempa Hol, Kempa Roj ya Rojavayê Kurdistanê ku Îraqî ne, beşekî ji wan Erebên bêguman derdorên Zumar û Şingalê ne, ji aliyê hikûmeta Îraqê ve têne înan bo ced'e derdorên Neynewa. Xelkê Şingalê di nava kempan de û yê Zumar û yê deverê perîşan bûne. Heta niha hikûmeta Îraqê mêş mêvanê wî ne bo rewşa wan. Kewate gelo ta çend giring e pirsa awaran bibîte xala cewherî ya karkirinê? Destê te xweş bane a eve ye ya em dibêjin. Erê bo bû hindek layanê dî tê te kirinê wekî te gotî heta DAIŞ jî yanî heta bo em bêjin xelkê da yanî xelkê DAIŞ'ê wana bo wana dikêt bo xelkê me xelkê deverê xwe ne û hatine awara kirin û ewî DAIŞ'î ew aware kirine heta nuka tiştek bo me nehatiye kirin bo devera me nehatiye kirin. Divêt vê dewra parlemanê Iraqê em û her hevalê me yê dî jî ka kî bibêt endamê di parlemanê, divêt em dîfaê li mafê vî xelkî bikin, va awa ra em bişên bi zivirîne deverê xwe da wekî gotî deverê me bêne avakirin, ev deverê di Kurdistanî ne bira. Bo hindek deverê dî hemî tişt bo wa tê têkirin û bo deverê me ya Kurdistanî heta nuka tiştek nehatiye kirin. Eve jî hemû dijîtiya Kurda û Kurdistaniyê tê û xelkê di Kurdistanê hemî jî yanî bi hemî netewayê xwe ve Bes em na behsî va erebê di birayê me dikin. Em behsî di va erebê di wekî DAIŞ û hin layanê dî ve girêdayî hemî tiştê bo wa tête kirinê û bo me Kurdan nayête kirinê. Bo. Bo ev e. Yanî ev Bo ji ber ku neteweyekê cudayî ne heskarî li beramberê me heye hesasiyeta wan heye. Ev heye hem me xudanê duzeyî ne qeziyeyî ne cografyekê girîng me heye çavê me pê narabe. Kewata Kak Ehmed. Helbete devera we devereke giring e. Cografya wê giring e, topografya wê giring e. Devereke stratejîk e, zêdetir tumul ser vê yekê hene. Hebûna komeke grûpên çekdarên xerîb û ecîb li wê deverê ku hewla guherîna demografiya wê deverê didin. Ta çend giring e ew nûnerên taybetî yên wê deverê biçine Bexda, zor bi cidî kesên aktîv bin di nava parlemanî de. Berdewam behsê vê pirsê bikin. Berdewam dengê wan hebîn. Destê te xweş. Destê te xweş. Man em behsê wê dikin. Ev devera me, Dikevêt nav sinûrê yanî wek gotî sê hidûdê sê dewleta de, Tirkiya, Sûriya, Iraq. Ev devere devereke Kurdistanî ye yanî ne evro duhî ye, ne bi keyfa me. Wekî gotî her Kurdê me meselen Êzidî bê Bisilman bê dever devera me ye bira em xwedanê vê deverê ne. Em qebîl nakin layanekî dî ji Bexda yan ji Rumadî yan ji her erdekî bêt û xwe li devera me bikêt xwedan. Na welleh bira em qebîl nakin. Xwedê şerekî şer dê bo mafê devera xwe bikin heta em bişên xelkê deverê bizivirîn newêrê. Em dibêjine wana evêt ev grûbêt noka xwe divin xwe li deverê bikine xwedan. Bira yê ji we zîrektir, yê ji we qewetir, wekî Saddam Hisên neşiya vê deverê bi te'rîb bikêt. Erê hûn bo xwe re yîdî xwe aqil nakin, aqilê xwe bînne serê xwe bira, nekine vê evî tiştî bo xwe nekine hemla întîxabî, hemla we întîxabî bila tiştekî dî bêt, ne ser mafê xelkê bêt, eve devera me ye bira, Xwedê em xwedanê vê deverê ne, evro bê sibahî bê diz bê her dê zivirine devera xwe. Em ne em na em qebîl nakin bîne hûn mafê me û xaka me bi destê xwe bibîne. Na bi Xwedê xaka me namîne destê we de. Bawer neke bimîne destê we de. Bi her rêkeke qanûnî bê ta nabê dê devera xwe wergirin înşallah. Dê zivirîne. Ji bo Kurdan jî xak gelek pîroz e ji bo ku li ser vê xakê gelek ked û qurbanî dane. Kewata heta wesîlên destûrî hene, rêkarên destûrî hene bo çawa dike çareserkirina rewşa vê deverê. Bo nimûne maddê 140 heye ku maddekê aktîv e, berkar e, yê destûrî ye heta najê di nava destûrî de ye, Dadgeha Federalî jî tekîd ser an dikirin ku maddekê aktîv e. Lê li ser erdê ber û va jî vî maddî teamul tête kirin. Kewata çi bête kirin gelo heta rêkarên destûrî hene weke wesîlekê, weke wereqekê îmkar bînin li Bexda eger hîn derçin bi hêviya der jî biçin. Ji ber ku gencên mîna te wisa îradeyeke neteweyî ya bi hêz heye, giring e biçîte Bexda. Erê. Bira ev ev made divêt bête tebiqkirinê. Ev made neyête tebiqkirinê em neşên mafêt xwe wergirin. Erê ev e madem ew mihawlê dikin vê madê erqil bikin bila em mihawlê bikin vê nehu vê madê tebiq kirin. Mata 140 ev e mafêt me kurda dêt me ji ber hindî ew nahêlin vê dê tebiq kirin bira. Bila li deva ilm bê her dê ête tebiq kirinê. Û înşallah heker em gihane wê rê hûn ê bibînin em dîfaa vê madê bikin bîne û eve dê bibêt wey gotî tiştekî esasî li dem me da em dîfaa vê madê bikin û vê deverê bikin înşallah. Welê endazyar, helbeta tu zanî jî ki sîstemê îdarekirina Iraqê ya vî welatî yê siyasî sîstemêkê parlemanî ye. Di nava parlemanî de serokê komar û serokê wezîran û her tiştê hilbijartin. Êdî ta çend giring e gelo ewên ku xwe hilbijêrin bo parlemanî, bizanbin jiyana parlemanî û di nava parlemanî de erkê wan çi ye? Ta çend giring e dema çina parlemanî jî de mîna nuha bin çawa soza dene xelkê û wan soza weke xwe û hêjta hêvetir jî cêbecê bikin. Saeta te xweş. Bira em her demî vê dibêjin, ew perlemantar an ew kandîdêt xwe berbijêr kirî bo perlemanêt Iraqê divêt wekî gotî bizanêt bi înnehu bo berjewendiya giştî ye ne bo berjewendiyê taybet e. Bira eve berjewendiyê taybet eve nabê tu herî perlemanê Iraqê tu herî dîfaa berjewendiyê xwe yî taybet bikî. Bira eve tu bibî mumesilê miletekî Yê Kurda, yê Kurdistanê, yê deverekê. Rast e serokê me îşareyê pê dayî gotî heker hûn bûne perlemantar, nînerên rast û nînerên va deveran e bes dîfaîl hemî dera bikin. Erê rast e em ê dîfaîl hemî dera bikin, em ê dîfaîl Basrayê bikin, li Îmara bikin, li Bexda bikin. Bes ne em dîfaê bikin bî nehu mafê me, ev divêt em ewilî mafê xwe wergirin, em dîfaê li xelkê xwe bikin dan bişên dîfaê li xelkê dî jî bikin. Gotineke erebî heye dibêje li ma bî xêr li hel û ma bî xêr lil xerîb. Birayê ezîz divêt em mafê xwe wergirin û em dîfaa mafê xelkê dî jî bikin. Em qebîl nakin kes bête mezlûm kirin. Bes em qebîl nakin ewilî em jî bêne mezlûm. Kêr nayê em em mezlûm bin û em herin dîfaa mafê hindek xelkê dî bikin. Bila em mezlûmiya xwe ser xwe rakin û bila em dîfaa xelkekî dî jî bikin. Dê kin înşallah. Belê elbete cenabê serokî gotî herin dîfaê li mafê hemû mezlûmekê bikin. Qet nekevine dîfan kesên îstîfzaziyê dikin, muzayîdata dikin. Helbete kes xelkê Şingalê niha mezlûmtir nîne, xelkê Zumar û wê deverê li seranserî Iraqê. Ji ber ku aware ne, hatine cînosayîd kirin, terhîl kirin, te'rîb kirin, teşeyû kirin, devera wan wêran e, avrî lê nayête dan, nav kempa de gelek perîşan bûne. Gelo ma keş van mezlûmtir heye? Kewata xizmetkirina van, xwedî derketin li rewşa van, mafê wan, tu nabênî li seraf hemî erkekê? Rehmet dê bavê te, em her demî dibêjin, em dibînin ev xelkê me yê deverê Kurdistanî ji derveyî Kurdistanê ew ji hemî Iraqiya mezlûmtir in. Ew hemî ji Iraqiya heta ji xelkê herêmê xwe jî mezlûmtir in birayê ezîz. Wekî te îşare pê dayî her demê Sedamî em hatine terhîlkirin, gundê me hatine terîbkirin û noka jî wekî gotî ev grûbên Ne yasayî yê hatîn deverê me erê bira herin bizivirine deverê xwe heker wellahil ezîm mafê we li vê deverê heba me gotiba we bira devera we ye û erê bo em tedayî li wan nakin bo ew tedayî li me dikin yanî meqûl e meqûl e biînnehu em zilmê li wan nekin ew zilmê li me bikin na bi xwedê madem zilmê li me dikin bira em jî mafê xwe bo wan nahêlin em dibêjin heker ew ne bi yasayî bêne me em ê bi yasayî herine wan. Erê walla. Belê birêz Endazyar Ehmed Elî Xalaf berbijarê Partiya Demokrata Kurdistanê li sinûrê parêzgeha Neynawa ku niha li Zaxo digel me bûy. Gelek spas.